Kela Dêrîn a Akrê ew kela di cejna Newrozê de gencên Akrê bi xetîrên Newrozê ber bi bejna wê diçin. Li destpêka meha sê û serê biharê geştyarên zûr bi xwe radikêşîn. Wek em dibînîn bi sedan geştyar di rojên bêhinvedan de qesta kelê dikin. Hatina van geştyara jî bûye eger çend gencekên vê gerekê hewl bidin delîvên karî her çende sade û sakar bin li kelha Akrê bi xwe dabîn bikin. Çend gencek rojane bi kelûpelên sade, çayeka ser pelaw, hindek pêtiviyên dî li kelê debara jiyana xwe pê dabîn dikin. Ev roke jî çavkê kamîra Badînan dê digel wan bîtîn bizanîn karê wan çawa bi rê ve diçît û çawa wî barî bi bejna kelê ve diben û debara jiyana xwe pê dabîn dikin. Bajêrodana Gûdgan bû Kelo Okrê. Ez Ebdurehîm Hema Solih im. Xelkê bajêra Okrê me. Okinciyê mihelo Gûravo me. Kelo em tîne Kelo Dêrîn bi xwe şûl dikeyn. Şûlê çoyê xwe ne me bi xwe çoyê xwe neyê danoy. Bê do tên tiştê xwe gel xwe ser têxînin dor û ova û tiştê me wekî ova me qetara û piskêtin û tofkin û gel xwe ser têxîne serî. Piştî hingî ço çoyê xwe hozir dikin û girê xwe ser keynê û qûrîkê xwe hozir dikin û heta olam ser dikevî bên qesto me bikin. Şûl nîne bikin çunku tu zanî ku tu Kurdistana çilê hotî ne şûleke ne tişteke eva du sê saleke min şeşê xilas kirîş ne teînateke ne tişteke ne dewameke li mal rûniştî bûm. Ev fikro de serê me me got ew xwe çîne kelê çê xwe neke donî bilo zehmet bît. Hevas rojane tiştek bigehî te me ber zehmetê me bikevî betal nebîn destxorî neçîne mal. Bes wextê wê heyvo bi exîrê heyvo dû berî bigete heyvo sê û êke heyvo sê û heta heyvo çor kelê qelebalix e. Çunkî wextê wextê bihor e wextê sefro ye alan qesto kelê diket. Xwedê em gelek tişta ve mandî dibîn. Tiştê me wekî ava û dor e piştê telîso dikeyne piştê xwe li kelê ser dixînîn em zûndek birêyê dixwîne. Bi zehmet e gelek û zûr e bes dê çi key. Mecbûr e şûlê mo lêre ye û vê di ser kevîn spêdozî û dusê dusê xatira goşa çîne xorê û têne veş. Dereçko ku mirov dereçko bijî mîrît mirov nageyît. Ber mondî bînê. De ez ser kevî de ez ser kevî fara ku dereca mirov neşi dereca xwe re bijî mêrît. Bes xwedê gelek in. Xwedê teqrîban 400 e ke tên. Berî saet 12 tên. Xozeriyê xwe dikeyn. Tên tiştê xwe dodnên. Piştî saet piştî saet 12 bongê nîvro piştî nivêjo nîvro tiştê me qir hozir dibît. Bes vî alemê mînî ser dikevît. Do heke dor xilos bît em doro bi xwe xorê tînîn, ovê xorê tînîn, newka em tiştên xwe dikeyne di bîro de. Xwedê wekî tiştên tiştê ço ye, tûf ço ye, niskofîn e, kepeçînû ne, kûpin û qûrîkê di me ne û hindek hindek cor of mîn tevem dikeyne di bîro de bo roja poştir bo bîl sorin. Of di me di bîro de dimînin sorin em roja poştir hevekî xwe sorin. Germ no min çi cor di bîro de. Xwedê xelkê Okrê têt aîle cihêl ser dikevin wekî xelkê Dihûkê, Zoxo, Hevlêrê, Soran, Silêmanî her çor porçê Kurdistanê têne kelêk û êk corî li heyvo sê û heyvo çor xwe xelkê di biyanî jî têt wekî Ewropîya li qesta kele Okrê dikin. Têne bes bo seyronê tên û hindek tiştê dîke heye li kelê tê ser. Xwedê tên bo seyronê têt û şikeftê tên tiştê osor meyê tên tên şiklo bi xwe têçin bi cihêl tên ser dikevin êk corî tişkilêt osor gelekê tên. Tiştê osor. Xwedê ev kele gelek gelek orî gorî me diket êk cewrî heyvo sê û çor bû şûla me. Eger hikûmet êtîmamê van erdo bidet dihet bi hev foyde bo me bît û bo gelê me jî bît. Çunkî alem sedke bît foydê me em hev bi hev betol bûyn. Tiştek het çi nebît di zehmeta me û me derkeve. Eger hikûmet tiştekî li kelê bo me çê biket wan tiştekî biket foydê me walla. Foydê wan îşê nav da xalek de alem de qesto okrê ket de qesto bajêrê me ket qesto kelê okrê ket. Wekî em xilos bîn alem çi te xwarê em dimîn neva cihêl biçikî dimîn neva em xir û xir ve dikeyn. Vê ro ber tu deyn hêkî elogeke deyne vê dikenek elogo do xir erdekî kom hindek erdekî kom bît her du sê rojeko beledî ser dike bît tişto dibe te xwarê. Em îş hemî şevê bû paxişe dan erdekî belê ser kevî dibe te xwarê ve. Xwedê pitir xir û taleb talebîyo seçoyê ovê hey û norgîloşo hey û tofika her hemî tişt lê re çin piskêtin tofkin ço in bes boro pitêrê tofik û ço çin. Çunki of of mirovî di ser kev mirovê xwe de sor ket piştî gidê digerim keteve û tovko ji xwe pê ve mijîr ket tu demî wî biçît xweşî bê te rê ve biçît. Xwedê daxwaziya me li belediyê ew e ku hendek bes ji me çêkirin bo ovê yan ji me tiştê xwe bir bo nov de me bo boronê şekî boron tê nov vîrê do tar dibît. Bes daxwaziya me hikûmet ew e werî ku erêk corî kelê. Mirov ciyekê siyahî ye alem hovîn bî çi ewî dike bît alem qesto kelê diket. Tiştekî don weyî ke birayî biçe bes tiştê xwe beye nov de yî kofîtîryayeke tiştekî lê bît ku mirov ovê bes ovgeyî tê kere mişkîle nîye. Bes ne ova ne tişteke li kelê. Tiştê tu ve nîye ku yê pê TV bît. Ez Mihemed Ramazan xelkê Akrê me li mehela Guravo. Eve çar sal e teqrîben ger ev sale dûte çar sal ez li kelê çoyê difirûşim. Wekî gotî eve çar sal e teb'an serê heyvo dû yanî nîveka heyvo dû heta heyvo çar xelk yanî hemî ciya tête Akrê qesto qela Akrê diketin. Ez bi xwe rastî min berî bi çar sala çişûl nebûn rastî eve yê ev şera û ev çite dest pê bûy li Kurdistanê ne çişûl e ne çi teînat e ne çi şûlek e. Xwendinê ji zirûfêt min welê hatin yanî ez heta sê senewiyê zîyatir neşiyom bixwînim. Zirûf gelek şir bûn, ez neşiyom welê hat. Ez mecbûr bûm bi xwe şûl bikem. Şûlêt wetofîş nebûn rastî û mêje şûla min ez çoçî me. Vêca min ev fikre kir ez hatim gelek xelk tote kelê û wekî gotî hemû tiştê kelepûrî ye kelê û şînwar û bîr û tiştekê ciwan e alem bi xwe sefre têtin têtêre. Ez rabûm min bi xwe meqelek çêkir û tiştê xwe hêdî hêdî piştê îno kelê û Min bes wekî got serê ewilî tecrube kir, min got ku dê ço çîtin. Piştî min zonî serefiyota li sehey û ew bû. Min wekî çayxoneka seferî ya bi xwe danay. Hem piskêtin û tovkin û ava û çay e û ev tişte ne. Û teb'an wekî gotî heta em tiştê xwe ser têxîn rastî gelek mandî dibîn. Bi telîsa heta dara peyda dikeyn û çînenik vî biradere vî biradere yan cûtkek yan karîteke bît bi xwe bişkîn û bîne serî. Cilîkon avê bînîn û tiştê me yê dîke rastî em dikeyne di kîska de, kîska ez derê we girê dem, dikeme di bîrê de, bîrî şa sar e, kî ez ava min qe tertînim, ez bêjim heke ez bikeme berat dê de hind av sar nabîtin. Wekî em dikeyne bîrê de sibet re tên maşallah yanî gelek sar dibin. Tiştê xwe xirê em dikeyne di bîrê de û. Heke tiştê me yê mexsed kêm bibît eve wekî dar in, av e, ev tişte ye. Roja paştir em zanîn teben lê heke ava me nemînî dê cilîkanê xwe gel xwe beyn. Roja paştir bi cilîkana avê înîn yan dê telîsa beyn. Dê çîn dara bi xwe peyda keyn û îca biraderek bît û an mexsed xaniyê tê re kî gotî xir yê dikevnin û xir karî tene dibînî xaniye keft kabra dê xirab ket û ava ket eve cûtkê dilizîn. Em jî îca çi bi firûşte me çi hew bidete me bi xwe tîne êre û çi asa bela çê dikeyn û wekî gotî hemî xelkî ji têne êre yê derve û yê Duhok û Hevlêr û ev sala hîç ber vê nexweşiyê qewî hin telebe nahên rastî û hemî medrese û tiştê ragirtî nexwe her sal telebe û kulye û yê camîe û hemî ciya tên. Yanî zûrdbey cara xwe sihûfî ji têne êre tên şikla û tiştî dikêşin cihekê gelekê xweş e yê bilind pêş akirê ve cihekê siyahî ye. Tên êre dirîn nexwe rê ca mandî dibin gelek dê hin wê fikrê nakin yê biyoniye nizanîtin ovê naînîtin dê hêt po dê tênî bîtin sera fiyateko baş e mecbûriye nexwe rastî yekî gotî zehmeteko zehmet em pê ve dibeyn vê şûlê po piştê eke beşer tinê bisekevît yanî çi quwet tê dana mît û em piştê me çi dewarîş nîne kesîş nade tev me dewarîş digiran in vê ca em mecbûr în piştê çitê xwe bîne serî. Xwedê taybet yanî xelk wextî tê têre nûke me şikefte ku el piştê dibijnê gelek bijnê şikefta Memûzînî hindek bijnê şikefta Seqerî. Teb'en derê şikeftê wekî serê Seqerî ye cara wekî wekî hindî min melûmatê dikê min ser bêjin cara ser dewrê kafir û bisilmana bisilman tu wêrê do zîndanî dikirin. Yanî şikefte ku geleka mezin e û ca wekî min gulê bûy eke dî şikeftê biçî eyb nebî se çûko dê çe jûr. Eşkeft cara zîndaniya hêdî hêdî ya kûlay ku xwe lê xilas ken bîne derê lêre bêne derê. Eşkeft heta nîvek ku kelê ya hatî. Zîyatir neşoyne. Ev eş eşkefte ku lêre dibijne eşkefta mîrî. Got cara mîr tê de dinivist. Gotî gote aqildarê xwe yanî her şev ez dibînim dengekê têt. Gotî aqildarê wî rabû bêjînkek dana hindek nûk kirine serê. Got şevê xwe berve dana da bizanin eve çi ye got dît nûkit livîn. Cewatov zanî ku zîndanî dê ew bin. Cayekî gotî êre xir yanî asar ew tiştê qedîm ew bîr in û bes baş bû yanî ev e du sal e hikûmeta me ev bîre xirê diqefes kirîn. Nexwe her sal her sal êk du nefer dikevne di bîra de. Po nedît yê biyaniye nizanît derê bîrê kiçke ye nizanît û binê wê şê kîr e firet bît ev e. Do çît cayê ey do dest lêşkê do edim bîtin yanî zûr zerar pê dikevt û wekî gotî dewr û berê pêşê disîm kirîn û Tiştek wekî tiştê kevnî ji gelek e yanî hindî lê behs key xilas nabî. Ev xwe xas rojê cum'e oyle tên. Wekî dî rojê dîke berî nûke medrese bû telebe bûn. Heke ne yanî cihêl in û exlebe yanî nizba pitirê rojê cum'e oyle tên. Wekî dî he cihêl in û telebe ne û ev ne tên bi xwe gotî biçine cihê dîr êre li xir ciya xweştir ew. Bawer bike seyda heke ez bijme te rojê cum'e wel êre têt. Yanî hindek co welê tê rastî cînobî tu rînye xorê. Gelek têne nik min pêçko vet rînê çoyê vet xûn û bênekê dimîn hindek şiklotkêşn û çine ve. Po tê tu yê êre oyle xû tu no çe taniş û rînê po çi cêdî nîne vê vetir oyle hemî co dibîte oyle xas rojê cum'e vê co gelek gelek bîte qelebalixîş lêre. Xwedê xweşiya wê ew e yanî mirov dê têre dibînît biroderêt mirovî dê sekevin nasyarêt mirovî dê sekevin yan dê pêş akrê ve cawekê xweş e û Ya bilind e û bo şikla û bo hemî tiştî yanî ya kevnar e û kelepûrî ye û. Xwedê pa ez bêjim eke yê sed kîlo bîtin min dê heyvekê de bête bîte 50 kîlo. Gelekî ji dê zeîf bîtin yanî derecet wê zûr in. Ev xwe rastî em neşên bijimêrîn po dem sekevî telîsê doroyê li milê me berê me lê kengî dê gehîne serî. Nexwe derece zûr in. Wekî biroderên behsî ji kirî 400 ez dijim pitir in heta 700 hoş tên. Û li binî bajarê eke tu bê heta serî teqrîben xwe li 700 xweş dide. Xwedê ez xwe ev rû min teqrîben heta sê qetre ez ê çûyîm. Û berî bi du roja ji min heft qetre kirin di rojekê de. Yanî ez bêjim yê riyazî ji bîta quwetê de ne. Bes pa em ê fêr bûyîn. Ava çar sal e şûla me eva û ha tên û çîn û kontereke mezin îş min îno çitê xwe dan me serê kes ne bihorî min biket me hel pişta xwe giro min îno hêdî hêdî û navê xwedê me îno geştî ne serî. Xwedê ya me ew e yanî nûke xweş e roj e bes dê bînî bihor e tovêt bihorê mirov nizanîtin dê bînî tovek hat tiştê me xirdê tar bît. Waya me loy lûnî şê inoy de edim bît yanî eker bilo rêkê bes rêkê bidene me em bixwe kepro çêkein. Bilo bi me çi neken bes rêkê bidene me yanî gelek ca me muhawelewa kirî we naken kepro çêken dê bijnê asar e. Boşe yanî em yanî em çovê xwe dikeyne êre rexê te mexsed çêlê teyn dewarê teyn. Gelek co tên êre po êre cê sîwehî em we nakeyn em xwe em saet 11 sindek co têm 11 û nîvê dêm dê bînim yê lêre dê kiş kem em xwe memnû eş bên êre bes hem çovê me şiyê lê û yanî gelek tiştî bo hemî tiştî çovê me yê lê û wekî gotî ya me bes ew heke kebrek bû me çêkir. Bi ovî şiya bi zehmet e bigeyte êre ez bêjim heke bigeyte êre ov gelek baş e. Xwedî kelê cihekê li şînewariya û cihekê xweş e li Okirê. Yani kesek bite Okirê tê navê kelê û kele kevin her gulê bî. Em ê şok ev wek aile vatine kelê û cihekê xweş e û xelkekî zûrê qestorek çünke xelk ber vê nexweşê naşte cihê dî hatine kelê û cihê xwe bedil dikin. Xwedê rastî em zûr mandibîn dereca ve. Em neşiyan tiştî xwe bîn me tiştî li wêrê heye bes xwe bin em hatine êre çi dikon tiştî lêre nîne. Hêvîdar hikûmeta herêmê girîngeke zûr bi kelê bidet. Ewlan kehrebê bîn te çi nebît kehrebê. Çünke her cih em çînê nûke elhamdulillah sêwre digenê bes mixabin heta nûke kelê sêwre negeştinê û bilaxis kehreb çünke ew kehreb hebît alam ihtimala eyş lêre rêke de diçite ve bes xelek berî mexreb çite ve ber rêkê dereca îzaca xwe lê dibînît. Eleqel dibê me mêjûnosek lêre heba. Mê hey Seydo Xalid Hacî qemê tu binasê ca mîr gelek ca têd gel cimaetê bes nûke ewî şî pîr bû neşî digete ve ciha ne gelek ca me ge xwe tîna tem kulya tatîn meheda bo me hemî cê şînewerî bo me digotin ka çi çiye çi çiye Eleqel tiba tabloyek heba ser nivîsî bo mêjawê kengî we çawa kê dirust kiriye nika xelkek bes tê tu çili nizan bes bo taswîra tê tu çite ve. Wala ew tamek ku dît vekelê ewlen bi xelkê re çike zor modim li vir çose pelo lê re vexwe rastî ta çite xêr cew yo duêj bo meştekî rojana tê te derê bûwa. Xwedê ewlen hikûmet girîng e ku zû çunke xelk zû qesdore bike dû ew şên meîşeta xwe rojane bi xwe ser bene derê. Heker yo yekê ez bijim rêk e, yo duê hatina kehrebe, yo sê yanî cih bine çêkirin. Of hebît, nika of lêre niye, eve yanî of hebît, yo duê WC sehî lêre bine danan da xelkek çi lêre mîn teve. Gelek boş e çunke me xwe di cihê wê teng e nîva şorê bi xwe çêkirî feqîran yanî êkê cihê du metre zêdetir niye çunke neşên. Hikûmet şêt çunke cihê hey. Hikûmet şêt heke ku hikûmet yanî hemû şêt gorankorê zû lêre biket. Çi bo fayde bo xelkekê ji fayde çunke xelkekê zû qestokirê biket di loyê bozirganî ve zû bibît loyê xelkekê zû dixwate da şûl ket li ebo vekete ve çi elab nîne lêre dike me ewlê nîne lêre hîç. Wellahî taybet bo yê qelawê seydê wekî te zûr fayde. Serkev ji bide çunke heke mirov seket ewlan mirov zûr mandî meta xwe wextê mirov têt heyek carî taybet çunke ez êkil kes ez zûrê mandî yek ewlan min zor xwe kiçka dest dipû neşe bit yo tu çi min dest dê doyko neşe horî me horî koriya lê kirî yani gelek heval me dît me bikenî bes me çi negirte me dest nem hatî. Xwedê ev rûke em gel mamostayê xwe seredana vê geştyarê ke rastî cihekî xweş û dest nakevê. Cihekî bilind û taybetî rojê heynî helkekî zor qesta êre diket. Çiku cihekî bilind e û xweş e û tu dişê hemî ciya bibînî. Xwedê dawakarên hikûmetê rêkê asan kir bo xelkî. Çiku kete mesaîfek cihê geştyarî meselen Telegrafê çêkerd, şinginbalê çêkerd, xelkek îstîfadê bînî dê xelkek pitir seredana vê re diket bes ez bînim gelek genca tiştê tîne êre bixwe bes bînim hend dahatek nagete wan çunku xelkê zorbey nûke em ê hatî me bi xwe tiştê gel xwe hînay. Gelek tiştekî xweş e taybetî çayê serpela bes ez bînim tenzîm niye eger bînim şarewanî meselen selkê gilêşê danê xelkek bi xwe bînim sekê gilêş û tiştê Yanî jîngeyê pîs bît. Tiştê ji xwe re mîn têr lazim e em jîngeyê parêzîn. Çawa mala xwe paqij dikeyn lazim e êre jî paqij dikeyn. Dem dîr bîn nexweşiya tiştekî ciwan e paqijî. Xwedê em hatî nêre rastî er wek sihet û cewekê xweş yanî bihareka ciwan em hatî nêre do siheta me xweş bît do bên cewê xwe bigorîn û û wextê mirov dereca ser dikevît rastî mirov gelek mandî dibît. Bas pa mirov zanît ka faydê wê çend e yanî yanî bûnayê te gotin ka çend e. Belê. Belê boş e ev derecke zehmet û mandîbûn tu hatî te çi çi tiştî gel xwe ser bêxî? Bor bike Seydo me tişt gel xwe îno bes po geleka bi zehmet bû. Çunke mirov tenê tê ta mirov çakî tê xwe dest de tê mirov mandî dibî. Ca tiştî ji gel xwe bînît mirov neşêtin tiviya 5-6 cara bêhna xwe bidet. Îca endek cehê lêre yanî bi xwe menqelê donoy ço sepelo donoy çereze û kêk û bipsî tiştê hûn yanî do ewîş yanî bi xwe tiştek yanî dobîn kin do bi xwe xercekî bînne derê bo mesrefa xwe û em hez kin tiştê hû zor bît lêre rastî û Ev tişta horîkariya xelkê kiriye ku borê we sivik bî serê xwe. Teqrîben to rodeyekî boş e Seydo. Yanî to rodeyekî boş e borê we sivik bî. Mesela dêra ço xwe vexwe û dê avê her lêra dê kirî û dê çerezî xwe lêra kirî. Bas em hez yanî jînge bête parastin. Rastî jînge wekî gotî esas e bo bo mirovî. Xwedê rastî dixwazim me li hikûmetê ew e yanî bo me tiştê meselen ew dî dabîn kin meselen tiştê hû zêde kin meselen bixwe xelk her lêre bikirît ne li xorê li xorê dest de te eleqa wan tiştî bikirîtin û bê têre heta dige têre yanî zêde mandî dibin. Em hez ke yanî ku xizmetguzariya zor bît lêre yanî tiştekî baş bû bête kirin. Rastî heta nû ke qewî çi nehatiye kirin. Yanî daxwaza me ew e meselen zor zor tiştê baş bête kirin bi wan. Xwedê Seydo rastî gelek xweş bû. Yanî çayek û sepelo lêre vexwe piştî mirovî îsraheta xwe wergirt. Wekî gotî mirov mirtah bû. Germa mirovî şikest. Mirov dê çayek û sepelo ji vexwetin. Yanî zor zor xweş e. Ez Dilovan Sabah Ezo xelkê bajarê Akrê me. Em têne lêre dûmayîka heyva sêd bîte bihar. Çayê difiroşîn, av e, tovkin, biskêtin, wekî tiştê geştiyar e ku hesab teleb ku çi divêt em bûyî tînîn. Inda kerove tînîn, desto tînîn. Rastî zehmet e ji ber ku çi bikin jiyana me bi zev hindê ye. Du sê biroderek de orî min keno de orî nêre û doneyno firoşîn istemê sevê hindê. Em de nuka de şûl ken ola maxtên de têtin de şûl ken heta mexreb ko me mexreb çina mo de nivîsîn se wereqekê de çîne ve şevê de kirîn eke dikon vekirî me eke vekirî nebin de spêdê spêdê de tiştê xwe hazir ken û saet êkê nîvro ser dikevîn têne lêre heta çend geştiyo lêre ne poşî çîne. Çoya, ova, tûfkin û piskêtin û cipsin û hesab teleb ku geştiyor keyf çi tê de em wî tînin. Erê wilo zehmet e em tînin tiştî dewor tînin poro deyne dewor e. Hindek gel me tînin amil in poro deyne waş. Baz bo têro me diketin porê me boş e yewmiyek tê te derê elhemdulillah. Mexrebiya hekî tiştê me xilos bû di tiştê xwe rokeyn û me elogêt reşî şê divê û Sed gerin ko kê tiştek govîte cihekî belov bûye keyne elo godo girê deyn û donîne lêre şerîkoyê morê fîştêtin hemû pênşembî û pokiş diketin. Bes tiştê xwe xirve dikin û yêwoş. Yêwoş xirve dikin. Wek jîngê pokiş dikeyn û weno keyn pîs. Hindek coro dibînî me tişt nemo, av nemo diçîn fewrî înî nû deyîn. An me tofik nemon, an me piskêt nemon, tofço nemo, bardox nemon diçîn înî nû deyîn. Berê li zehmet e bes jiyana me se em dibe çi bikin. Xozî min heşte nekir ba te hol min kir bû çi bû Xozî min qet tu nedît bay ew xem bû min neçê bû Ew soz û peymanên te day kiçê xirbî nedirû Dîtina te li min bîye xewin xewnek bî min dît tu çû Eşqa te li min bîye xewin xewnek bî min dît tu çû Çend sala dîv te digeriyam digeriyam wekî dîna Derdê eşqa te giran bî û te çi bi serê min îna Her bû pîse mêrê gurî tu çûy te was min îna Her bû pîse mêrê gurî tu çûy te was min îna.